زورنوانê herî kevnar li Efrînê hîn bi zurne û bilûra xwe çand û folklora Kurdî pêşkêşî hezkirên mûzîka Kurdî dike. Apê hemû yê heştê û heft salî bi dengê zurneya xwe li seranserê Çiyayê Kurmênc bi navû deng e. Gelek nifş ji zurnevanan perwerde kirin û heya niha hezkirê zurnaxa ye. Di zimanê me de dilî me dibê posê zimana û ew in per eş bû, gênc û simalî bû, cebelî bû, delal bû, xerîbiyê bû. Li gorî welatiyan derdûrî heftê salî bilûr û zurneya xwe radikir û li navçeyên Efrînê gund bi gund digerî. Kêfa dilê hemû kesan dianî. Rojane civatên wî hebûn. Zarok û ciwan û kal û pîr li derdûrî wî kom dibûn. Hûn guhdarî mûzîka Kurdî bi bilûr û zurneya apê hemû dikirin. Di sterdê hefteyê re ez anim hep meriya zurnecî ye û millet jê razî ye. Dîlan keç xort û gî dîlan dibir û derhar direpe hemû jî ortê zurnecî ye, depcî xaciye ye. Govend û dîlanên Kurdî bi zurna apê hemû şên dibûn. Bi sedan stranên Kurdî bi dengê zurneya wî tên naskirin û di hiş û hestê welatiyan da hatî çandin. Ji ber rewşa şer hemû zarokên wî koçber bûne. Lê heval û dostên wî biçûk û mezin li derdûrî wî dicivin. Hesreta dengê zurne û bilûra wî ne. İşte ez û kalê ve wehl virbûne. Çünkü her yak derkê de çû herb bû. Nekanî xwe xwe nagî revî. Apê hemû berê em çûçik bûn, mesa dikir dengî zornê tê, dawetê, em diçûn dibezîn, kêf, gî diraqisîn. û heta neka em derin emirê wî nû de dîsa em derin tê ji me re hiflê dike û kêf û xweş. Apê hemû zêdetirî 65 salin bi pîk û zurneya xwe li gundewar û navçeyên Efrînê digerî û kêfxweşî dikir dilê hemû Kurdan. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.